Yekîtiya Rewşenbîrên bajarê Qamişlo bi armanca danasîna ola Êzdiyatiyê û koka wê semînerek li dar xist. Semîner bi amadebûna bi dehan endamên Yekîtiya Rewşenbîran û hejmarek ji Êzidiyên Efrîn û Cizîrê li navenda Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ya li bajarê Qamişloyê hate lidarxistin. Semîner ji hêla Hevserokê Yekîtiya Êzdiyên Efrînê Silêman Cehfer ve hate birêvebirin. Silêman Cehfer li ser koka dîrokî ya ola Êzdiyatiyê ya ji destpêka damezrandina wê ve heta rastiya navê olî, komkujî û fermanên ku li serê gelê Êzdî de pêk hatine axivî. Cehfer got, ji bo avakirina civakeke demokratîk û aştiyane divê rêz ji ol û baweriyan re were girtin. Di dawiya semînerê de deriyê nîqaşê ji beşdaran re hate vekirin. Tabî muhaderê me mijar me hîro ser yani dikane koka ola êzdî. Tim em hema em behsê ola êzdî dikin hema seraser em behsê dikine. Tabî va yani va mijara û hemû mijarê ji bo êzdatiyê berê qedexe bûn. Heyanî salên nodî bi rastî me newêrê deng kira. Me newêrê bikut em êzdî ne, me newêrê yani ola xwe me newêrê îlam bikira eşkere bikira. Heyanê sala nûdî cara yekemî bû em bi rêberê rêbera re em rûniştin wek em pêşwazî kirin bi rengê rûmet yani şerefeke ji me re em gelî wî hazir bûn. Gotina yekê kirê me re got got her got hûn Kurdê hûn Êzdîn Kurdê resen in got Xwedê neke heke Êzdî ji holê rabin demek pir zû Kurd wê rabin. A ji wir wê de got herin miletê xwe pêş xin. Hemû mamoste re zanin, mîsal hem ji we.